Ka riyekê bidim bar we. Ji bo ku hûn wê mazota ku rêveberî difiroşe we hinekî tewfîr bikin. Meselen çawa hûn ê wê mazota ku rêveberî dide we tewfîr bikin hemû bi carekê de neşewitînin. Bi roj dema ku tav hebû, roj hebû yanî, derkevine derva xwe li ber tîna rojê germ bikin. Ev riyek e. Metodek e ji bo ku hûn wê mazotê tewfîr bikin hemû mazotê neşewitînin. Dema roj çû ava herin hundir sobaya xwe pêxînin xwe li ber wê sobayê germ bikin. Binêrin welatiyekî ji Qamişlo vê siyasetê dimeşîne dibêje bi vî rengî ez dimeşînim xweş e bi roj diçime ber tîna xwe di bin rojê de germ dikim ew ayîla xwe bi şev dema ku roj diçe ava dinya hinekî sar dibe diçe hundir û sobê pê dixe mazotê jî hêdî hêdî berdide yanî dilop hêdî hêdî tên sobiya germ dibe xwe li ber wê sobê germ dikin. Wekî din çare tune ye. Ji ber çi çare tune? Ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê krîzek heye jê re dibêjin krîza mazotê. Rêveberî dibêje ew qas ji dest min tê. Dikarim ev qas mazota germkirinê bifiroşim we. Ev demeke keş û hewa li Rojavayê Kurdistanê jî bi rastî sar bûye, bi taybetî dema ku dibe êvar mirov nikare yanî xwe zêde li ber wê sermayê biparêze. Ji ber vê yekê jî bikaranîna mazota germkirinê gelek zêde tê xwestin lê gelekî kêm tê dayîn. Rêveberiya Sotemeniyê jî li devera Cizîrê dibêje heta niha wan bêhtirî 126 milyon lître mazot li Cizîrê belav kirine lê pêwîstiya wan bi bêhtirî 5 milyon û 250 hezar lître mazota germkirinê heye. Apê Şaban yê 90 salî li ber mazota xwe dide. Ji ber wê yekê hetanî tîrêjin rojê hebe ew xwe li ber germ dike ta ku mazot têra wî hetanî dawiya zivistanê bike. Ew dibêje ku sermayê êşa pişt û çogin wî dijwartir kiriye û xewa şevê lê kiriye hesret. Xwedê ber rokê me ji xwe re eciband û em naxwazin xerc bikin. Ka em li hundir bi hundir cemidiyê. Em derketin ji bo ku mazotê em sobê vemrîn ji xwe li ber rokê bi saetkê da ew ji fêdeyê ji me mayê yek va îro çend ro me siwar kirî mayê ew me ji wa sewal kir. Got wela em nema didin. Ji ber pêla sermayê ya dijwar ji destpêka sala nû ve xwestek li ser mazota germkirinê zêde bûye û careke din krîz li Rojavayê Kurdistanê rû dide. Li gor Rêveberiya Sotemeniyê heta niha bêhtirî 126 milyon litir mazot li Cizîrê belav kiriye. Û ji bo para duyem belav bikin, pêdiviya wan bi 5 milyon û 250,000 litir mazot heye. Her wiha tenê birreke biçûk ji vê hejmarê li welatiyan belav bûye. Me di 126 milyon û 700 hezar litir heta vê kêlîkê me bela kiriye. Ji bo herêma Cezîrê taybet ez vê gotinê dibêjim. Taban di giştî de jî me ser esasê 440 litir yanî du bermîl Defa yekê û defa diduê me bela kiriye. Piranî jî herêma Cezîrê bi dawî bûye. Feqet di sê bajar li pêşiya me mane. Ew jî bi kemiyatê ne pir zêde. Yanî Qamişlo kemîke biçûcik tê de maye. Ew jî înşallah em di yanî li gorî bernamecê me li gorî plansaziya ku em jê re hezirê ku dikin jî yanî heta 5 Sibatê wa de înşallah em bi dawî bikin. Aliyên peywendîdar dibêjin ku krîza ku niha rû dide ji ber ku xwestek pir e û berhem kêm e. Beriya niha jî zanyarî belav bûbûn ku mazot bi qaçaxî ji deverên Rêveberiya Xweser derbasî navçeyên hikûmeta Sûriye û opozizyonê dibûn û du qat li wan deran tê firotin. Lewma Mazot li Rojavayê Kurdistanê kêm peyda ye. Rêveberiyê jî ji bo şopandina vê babetê komîte ava kirin. Lê heta niha wan behsa desteserkirina tu qaçaxçiyekî nekiriye. Hîn du meh ji zivistanê re mane û welatiyên Rojavayê Kurdistanê birra duyem ji mazota germkirinê wernegirtine. Rêveberiya Xweser radigihîne ku birra destnîşankirî ji mazotê têra welatiyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê nake ku bêhtirî milyonek û nîv welatî di van deveran de dijîn. Welatî jî her bigazinin ku. Hindek ji wan birra yekem jî bi dest nexistine. Berzan Ferman, Rûdaw.